Uzun yıllar bu topraklarda karanlık bir dönem yaşadık. Mesalên dirêj li ser vê axê serdemeka tarîk derbas kir. Îro sînorek di navbera me de heye. Lê ev sînor ji bo yekîtiya dilên me ne astenga. Di vê qonaxa ku em tê de dijîn, em bi hemû şiyana xwe hewel didin û em ê di heweldanan de berdewam bin jî, da ku projeya yekîtî, pêkvebûn û biratiyê ya ku bi serokatiya Cenabê Serokkomarê me dest pê kiriye, bi awayê herî baş birêve biçe. We helbijartinên yazdehê mijdarê bi awayekî gelekî baş pêk anîn. Ji bo vê yekê jî ez we pîroz dikim. Lê du rojberê êrîşek bo ser zeviya gazê ya Kormorê hat kirin. Ez wê êrîşê jî şermezar dikim. Ev êrîş êrîşeke bo ser xweşguzaranî, yekîtî, pêkvebûn û biratiya me ye. Pêwîst e êdî em hemû bi hev re ji destêwerdana dervere bibêjin na. Divê em hewel bidin ji bo pêşxistina biratiya Kurd, Türk û Ereban ku bi hezaran salin bi hev re li ser vê axê dijîn. 1000 yıldır birlikte yaşayan Kürtlerin, Türklerin ve Arapların kardeşliğini geliştirmek için gayret göstermeliyiz.